Bele temaşevanê hêja ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser lêdwanên James Jeffrey şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê ku şeva borî di konferansekî rojnamevanî de çendîn mijar dane xuyakirin û ronahî xistine ser wan de niha di rêya Skype ve Mamoste Fawaz Mehmûd şirovekarê siyasî li gel me. Mamoste Fawaz dem baş. Ez ê ji gotina James Jeffrey dema ku dibêje karê hevbeş li gel Tirkiye ji bo avakirina navçeya aram berdewam e. Çi wateyekê dê em karin bêjin ku hevbeşê sereke yê Amerîka di navçeya aram de di avakirinê de wê Tirkiye bê? Mamoste Fawaz eger ti dengê me dibihîze ez ê pirsê dubare bikim. Dema ku James Jeffrey şandeyê Amerîkayê taybet dibêje. Belê, deng heye. Belê mamoste, dengê te dibihîzim. Te pirsa min bihîst yan dubare bikim mamoste? Baş, baş, na, na têgihiştim. Baş e. Baş, Dixwe kerem ke. ew peywendî bi nisbetî Hêza Sûriya Demokratî li gel Amerîka ew danûstandin bû li ser bingehê şerê DAIŞ bû. Beramberî beramberî alîkariyê alavên leşkerî û piştgiriya wana ew jî xwebexş kirin ji bo vê pirsgirêkê û ji bo şerê DAIŞ. Zêdî carekê Amerîka da xuyanîn û ew têkilî ê me ne siyasî yê di warê leşkerî de ye. Û ew dikare bêje gihişte astikê dawî teqrîben yanî gihiştî wê astê. Tevlû wek em zanin yanî Amerîka teqdîr dike ew û hevbendiya navdewletî teqdîr dikin mesela bi tevayî kurdî heger em bêjin teqdîr dikin ew qurbaniya hatî danîn û beramberî vê rêxistina tîrorî di herêmê Tevdî di gelek zor bû, yanî bi navê kurdî hat xuyanî, kurd mêr in, kurd karin himberî vê hêza. Baş e mamoste Fawaz berî ku derbasî mijara dema ku behsa kurdan dike pirsa me ew bû dema ku James Jeffrey dibêje ew li gel Tirkiye di karê hevbeş de ji boy avakirina navçeya aram vê carê destnîşan kir ji boy Avakirina navçeya aram berdewam e di danûstandin û gotûbêjiyan de. Tê wateyê ku beşê sereke yê wê navçeya aram wê Tirkiye bê. Te ji xwe min dixwest ez vê bi cî bînim, ez herim a didwa bi nisbetî van têkiliyê navdewletî û bi taybet navbera Amerîka û Tirkiya îro ro tu dibînin nakokî jî hene meseleyê wan mûçeyê Rûsa lê diyar Amerîka di Tirkiya re derbas nabe yanî illa razîbûna wê jî dixwaze bi şêweyekî hevbendiye bi hev re hene di hundirê NATO de yê nikare bêhtir bi ser Tirkî di bajo jî ji dest xwe berde û bigihê aliyê Rûsa yanî ez dixwazim lê vegerim Tirkiye divê nerîna wê, destê wê wek ew dixwaze wek yanî bercewendiyê navdewletî bi taybet mesela Tirkiye û Amerîka dîsa ez lê vegerim zelal bikim yanî nav wana hene. Tirkiye divê nerîna wê, şêwra wê divê avakirina herêma aram de hebe. Em vêna xweş yanî dema dawî danûstandin di vê meseleyê dibin û em jî tê digiyên yanî. Min pêşgotin got mesela xwebexşkirina Hêza Sûriya Demokratîk yanî wa xwebexş kiriye mala wa ava wek anaka em dixwazin bêjin ev jî di siyasetê de şaşbûn e yanî ne ser bingehê ji vir heya vir me li hev kiriye sibe piştî xelas bû çi ji me re yî çi ne ji me re yî ewa gotiye Em pişta we digirin di şerê DAIŞ de. DAIŞ jî xelas dibe. Îro ro danûstendinên navdewletî Rûs tê de ne, Tirk tê de ne, Emêrkî tê de ne û rejîm jî bi şêweyekî. Lê a herî cê xwe digire ew têkilî navbera Emerîka û Tirkiya. Û tu dibînî yanî Emerîka te nikare tecawizê hulefayên xwe bike. Başe mamosta Fawaz. Pirsa din. Dema ku James Jeffrey dibêje Weke dibêje gotineka xuya û zelal. Got YPK ti rola wan ango nabine beşek ji navçeya aram. Ev çi şirove jê re tê kirin? Ango em karin bêjin ku hevpeymaniya Amerîka bi qesede YPK tevaya hêzên ser bi PYD ve û yên ku PYD beşek ji wan çi ewa ku bi leşkeriye her siyasî nîne bi dawî hat? Ez karim di vê de jî du tişta bêjim. Yek jê ji xwe pêkhateyê din hene, aliyên din hene ê herêmê ne. Lazim ew jî hebin di avakirina desthilatekî nû ya rêveberîk bi çi şêweyî. Yanî em bêjin meselê pêşmerge, meselê ereba, meselê tedî krîstiyan bi şêweyekî bi rastî aramî çêbibe. Di do gelek siyasî jî dibînin nû Tirkî yanî lazim dewra wê tund nebe û şerê wê jî dikin heta Kurd jî tesewira me a seh îro yanî PYD bi xwe wê dike yanî PYD dixwaze têkiliyê heta bi Tirkiye re bi xurtî bike bi kêr neke dixwaze yanî bi Kurdan re neke dixwaze bi war bike ji bona pêşeroja xwe yan partî yan siyasî. Di re'ya min de Tirkiye me xwest nexwest ruh û dewra wê di vê herêmê de her wê hebe. Emerîka li pişta wê yên şerê wê nake. Ji bo wê jî mane xwendina me yî berê jî me gelek cara gotiye ev hulefaê hev in, berjewendiyê wa tev de ne û bi taybet îro belkî ev lîska Erdogan bû jî yanî wextê dema mûçeyê is 400 anî bazarê Mana wê divê Amerîka jê xwe daxîne yanî razîbûna wî bike. Wê bi çi şiklî razîbûna wî bike ê wî jî çavê xwe berdayê başûrî efwan bakurî Sûrî yanî ew herêma em behs dikin yanî çavê xwe berdayê dê û leşkerê xwe bi dehhezara hazir kirî ser sînor. Ev illa yanî wê netîca xwe bide. Di raya min de yanî lazim peywendîk di van mesela de bi zanebûn bibe, bi taybet ji aliyê kurdî de ez dibêjim bi alîkariya Herêma Kurdistanê, şêwirmendiya Serok Mesûd ê berê jî di van meselê aştiyê û xweşbûna herêmê yanî şer tê kêm bibe ew a tê xwestin yanî. Baş e. Baş e mamoste. PYD û hêzên bi ser ve qesedê wê çi bê dema ku dibêje nabê beşek ji navçeya Aram ku heta Baxoz hate ragihandin û dema ku ragihandin serkeftin bide ser DAIŞ'ê de behsa jimareke mezin ji şehîdan kirin ku bêhtir ji 11 hezaran bû. Ew ê çawa helsûkeftê bikin li hember vê biryara Amerîkî? Wela yek jê ji xwe ew berpirsyar in di ber bûyerê bûne yanî ew helwesta wa, ev qurbaniya mezin beramberî xelkê encam çi ye? Îro ro pirs ji wa ye, pirs ji wa re ye bi rastî şaştiyên mezin in xuya ye yanî dema dibêjin em musteed in şerê li Colan bikin yan li Siwêda bikin yan li Humis bikin ev ser hesabê qurbaniyek mezin e bi nisbetî xortê Kurda em vê karin bêjin. Di do Îro ro bi rastî tê xwestin desthilatek nû ava bibe. Sisê yanî dîsa jî tesewira min tesewira min PYD'ê nikarîbû ew peywendiya xwe ji PKK'ê qut bike, ev jî pirsgirêkek wan e. Lazim karîbana dîsa jî yanî Danûstendin di va guhertinê siyasî û rewşa çê dibe karîban bikirina, ji bona xwedina xwe bêhtir bi berdewam kirbana. Di raya min de ez wek siyaset dibêjim yanî ne mewdûê ewatif in. Tedî yanî îro ro madam PYD û pkk ji hev cuda nabe, îzan divê dûr keve, ne bi sînor ve be ne nêzîkî sînor be. Xwendina min jêr ev e. Belê. Baş e mamoste Fewaz, DAIŞ hate ji navbirin. Di qonaxa nû de çi tê çaverêkirin? Qonaxa piştî DAIŞ'ê em bêjin, Amerîka wê çi pêngavan bigirê ber li hember tevayan aliyan û bi taybetî ku James Jeffrey dibêje ew bi dûv çareseriyekê de digerin ku hemû aliyekî razî bike. Ew çareserî wê bi çi rengî be yan jî qonax wê bi çi rengî be? Ê rast e, ji xwe ê min jî xwendina min bi nisbetî yanî ew aliya yanî ew mekanîzma Amerîkî kontrolê dikin herêmê yan bindestî xwe dikin yan dixwazin her her wiha di bin destê wa de be her hêzekî her aliyekî ne xurt be. Yanî Amerîkî wê dixwazin çi rejîm e çi opozîsyon e heta bi rêceyekî kurd e. Te dî, heta bi rêceyekî aliyên navdewletî, Rûs in, heta Tirk in, te dî, naxwaze aliyekî bi ser keve ser hesabê aliyek din. Ji ber wêna di qonaxa pêşî de ana meseleyê şerê mezin û ew kêm dibe. Di do, ew çek û alavê henin ji nav destê xelkê hat kişandin beşekî biçûk maye. Çi li aliyê Idlib çi li aliyê Kurda. Ew jî dema tê hêdî hêdî lazim ew jî bi cî bibe têkeve nav destên yanî wek cê behweriyê wek ew dixwazin yanî dema di ew encam ew encûmenên xwecihî nav herêma Kurdî yê nav herêma Erebî li kuja derê yê ew encûmenê xwecihî bibe desthilatek hêdî hêdî yanî rêveberiya xwe bike di wê herêmê de û girêdayê be bi Şamê ve ev jî tê xwestin beramberî wêna destûr kînû tê hazirkirin wek em tê digên hazir dibe bi şêweyekî çawa yanî tê bêje rejîmekî ne merkezî Lê ne federalî jî yanî bi şêweyekî her herêmekî. Û çarenivîsa navçeyên Kurdistanî Mamoste Fewaz, navçeyên Kurdistanî Sûriyê bi giştî li aliyekî deyne, mebesta min navçeyên Kurdistanî ne, çarenivîsa wan wê bi çi rengî be û çi qonax li pêşiya wa yan ku li çaverêya wa dikî? Wellahî îro ro ji xwe îşik dibe di bin tawlê de bi rastî yanî Em çi dibêjin bi kurdî metbexek heye dişuxulin, bêhna xwarinê jî hêdî hêdî derdikeve. Yenî îro destûr kî rûs bêhtir ana ew ê destwa de yî û Amerîkî bi destwa berdayî li gorî razîbûna Amerîka yanî li gor ew dixwaze destûr kî nû tesewira min yanî behra herêma Kurdî a piraniya wê Kurd e. Yanî ez nikarim êm bêjim wek hinek dibêjin herêma Kurdî, herêma piraniya wê Kurd hene di bi şêweyekî yanî dewrikî yan rola Kurda jî wê tê de wek rêceya wa wê hebe di herêma xwe de û ew desthilata bi rêceya pir bin yanî di herêma ew piranî tê de ne. Belê. Baş e mamoste Fewaz, pirsa herî giring ev hemû pêşhat hatine pêş bi ser Rojavayê Kurdistanê de, ew aliyên kurdî amade ne ji wê qonaxa nû re ta ku bikaribin destkeftan ji bo kurdan desteber bikin? Wela pirsa te pir giring e bi rastî yanî mixabin yanî nerazîbûneke heye, metirsî heye, hazirbûn Ne wek tê xwestin, ne milet û hala heye li gorî varê xistinê hene, li gorî ew uturê hene, bi rastî ne li gor daxwaza miletê û ne beramberî yan hemberî ra ji berpirsyariyê bi nisbetî milet divê dema tê ji ber ew firset çêbûye Lê hazirî ta niha ê min gazinê min ji encûmen jî hene, ji xwe ji ji yanî vê rêveberiya xweser gelek rexn û nerazîbûn hene, îro ne li gor wê yî bi rastî. Baş e, çare çi ye mamoste? Ger ne amade ne piştî derbasbûna çendîn sal ji şoreşê heta weke îro, Qedexeyek ji bo pêşwazîkirina qonaxeke hestiyar a bi vî rengî nehatiye danîn, kêmasî ji kîja aliyê ve di vê derê de? Dema destnîşan kir yenê bi şeş heft sal a evê rêveberiya xweser xwe kir wek mesela em dibêjin Bi tenê rêveberiya xweser kêmasî li cem wê hene mamoste Fawaz? Nehiştî, nehiştî çê ana ji nûv de lazim kedin yanî bi xurtî çê bibe bi alîkariya navdewletî Îro gelek dewlet em bînin bi taybet ê Ewropî yanî alîkariyê dikin, dixwazin bikin, dixwazin alîkar bin wek teqdîr jî bi nisbetî vê qurbaniya bi navê kurdî çêbûyî dixwazin bikin eleqel ême ew herêma herêma me em dixwazin a gibcî were. Te dît? Baş e mamoste Fawaz. Pirsiyar, Amerîka di vê stratejiyeta xwe de weke ku James Jeffrey de xuya kirin, heta çi radeyekê mafê Kurdan li ber çav girtine? Wellahî tedî siyaset dibê tiştê wek dibêjî fen el mumkin e. Yanî ew hêzê li ser erdê hene û hêzê derdor jî û di rola wan a divê tiştê mumkin Ew herêm a îro em bînin Ewropî jî alîkar in bi vê wek me anî ziman. Lê tiştê mumkin ew herêm karibe rêveberiya xwe bike di vê dema ev aloziya mezin çêbûye û jiyana xelkê were bi cî rehetî çêbibe pêşeroj wê baş be. Lê îro ro tiştê mumkin ev heyî yenî Mero gelkî zêde jî ez nabînim ne gelkî jê bi hêvî min dema pêşî xisûsan îro ro wextê navbera Tirkiye û Amerîka danûstendin çêdibin. Ew jî yanî tu zanibê wê heya kîja estê her bi zehmetî yanî ew hêviyê mero yanî yan tiştê dilê mero daxwazê mezin bi cî werin wê zehmet be. Îro jiyana xelkê bi cî were, ew encûmen rêveberiya xwe bikin, yanî aramî ki di herêmê di çê bibe, wê hêdî hêdî îca ew milet îca wê çarenûsa xwe bi cî bîne dema pêş de. Gelek spas ji bo şirovekarê siyasî mamoste Fawaz Mehmûd ku li gel min bû. Gelek spas mamoste.